Herî dawî hunermendê bajarê Duhoka Rojhilatê Başûrê Kurdistanê ji bo Rojhilatê Kurdistanê vîdyoklîpek belav kir ev jî Omer Gundî ye. Hunermend Omer Gundî di strana xwe de Jîna Emînî weke serhildêra şorişekê bi nav dike û xwepêşandanên Rojhilatê Kurdistanê jî weke serhildan dide zanîn. Vî vîdyoklîpa xwe çêkir û ji bo Tora Medyaya Rûdawê şand got tiştê ji destê me tê ev e ku em bo Rojhilatê Kurdistanê bikin. Teksta wê stranê ji nivîsîna Hişyar Rêkanî ye, muzîkeke şad jê re hatiye lêxistin û bi rîtmeke şoreşgerî ev klîp hatiye çêkirin. Belê. Hunermend Omer Gundî xelkê Dihoka Başûrê Kurdistanê ye û bi vî awayî piştgiriya xwe bo Rojhilatê Kurdistanê radigehîne. Jîna te jîn peyda kir te şoreşek pir pakir.